Piştî hilweşandina rejîma Be's ya ku 50 sal tundî û hişmendiya dewletî li ser gelê me dihat meşandin, him zehmetiyên jiyanî, him tezîba ku dihat kirin, him îşkencê ku bi gelê me dihat kirin, ji xwe wek wedî di Di hepsa Seydnaya kuştinê ku hatibûn kirin, mekbesê ku hatibû çêkirin. Yanî pir pir îşkence li ser vî gelê me bi taybet miletê me yên ku li hemberî rejîma Be's hatin sekinandin ji bo şoreşa xwe li dar xin, guhertin û veguhertina di nava sîstema dewletê de bê guhertin. Piştî hilweşandina wê ji xwe bi hatina HTŞ'ê hêviyên gelê me ku guhertin û veguhertin di nava Sûriyê de bê çêkirin, ku karibin guhertinek di nava nîzama dewletiyê ku dihat meşandin tê de pêk bê. Lê hêviyê gelê me ne ew hêviyê ku hatin meşandin. Ji ber ku HTŞ'ê dema ku hat bi tundiyekî herî mezin bi hişmendiyek DAIŞ'î hat mesele di nava Bakur û Rojhilatê Sûrî de. Bi taybet li aliyê sahilê ku kuştin, lêdan, tundî, îşkence bi gelê menî sahil hat meşandin, bi taybet miletê menî elewî. Rastî di van bangewaziyê gelê me ku ji bo ev tundî, ji bo vên zehmetiyê jiyanî ku hatin meşandin, Bangewaziya gelê me bi taybet jinên ku di wê dekê di sahil jiyana xwe jiyan dikin, bangewaziya wan ji bo ku em karibin alîkar bin bi wî gelê xwe re, em karibin wan xelas kin ji wan zehmetiyê jiyanî, ji xwe bangewaziya wan ji bo pêwîstiyê wan î jiyanî. Em jî wekî Mubadera Jin, wekî Însiyatîfa Jin Bakur û Rojhilatê Sûrî Me jî dixwest em bangewaziyê wî gelê xwe bi taybet jinê ê got sahil de em bangewaziyê wan ve rabin, em karibin alîkariyê bi wî gelê re bikin ji ber ku em nêzîkatiyê me mirovahî ye. Yanî hedef û armancê me em mirovahiyê xelas kin ji zehmetiyê jiyanî bi çi zehmetiyê ku li ser gelê me tê meşandin bangewaziya wan em pêk bînin. Me jî wek Însiyatîfa Jin me dixwest ku em bi bi vê alîkariyê em rabin, em heta ji me bê em xwe bigînin gelê xwenî di hundirê sahil de ku banga wan ji bo pêwistiyê jiyanî bû. Me dixwest em van musaedatê xwe em bigînin cî. Lê mixabin ev musaedetê ku hatin kirin di nava gelê me de wifqeysa alîkarî me da hev û wifqeysî Me ji bo gelê xwe me da hev. Ji xwe me dixwest em van me'ûnata em bigînin gelê xwe nî sahil. Lê mixabin ev derfet li pêşiya me hatin girtin ji ber ku nîzama dewletî, nîzam sîstema dewletê ku tên meşandin û hişmendiya DAIŞ'ê ku di mejiyê HTŞ'ê bi taybet û navbêna Emşat û Hemzat jî ji ber ku hemû gelê me zanin bê zehmetiyê ku di sahil de hatin meşandin, him lêdan û kuştin û îşkenceyê ku hatin meşandin li serê gelê me bi taybet gelê me nê elewî yanî hişmendiya wekî zayînperestî, olperestî lê ev tiştana dihatin meşandin. Me jî dixwest em wek Însiyatîfa Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê em karibin heta ji me bê em karibin van me'ûna bigihînin gelê xwe ku karibin jiyana xwe berdewam bikin li wê de. Lê li vê dekê HTŞ'ê û Emşat û Hemzat lê derfet li pêşiya me girtin nehiştin ku em van me'ûnê ku me dabû hev em bigihînin wan. Ji ber ku wek hûn dizanin dîsa jî em dibêjin hişmendiya DAIŞ'ê got serê wan de ji xwe dema ke em diçûn em çûn aliyê wan ji xwe ê haciz bi xwe digotin hûn ê çawa hûn ê van me'ûna hûn ê bigihînin xenazîra. Yanî bi vî rengî li ser wan diaxivîn. Xenzîr in em ê vana tasfiye bikin. Yanî mesela ku ji bo musaedatê însanî Kirin mijarê siyasî û neqebûlkirina me ku em derbasî aliyê sahil bibin. Û guhertina hişmendiya miletê wê dekê nedixwestin yanî heta ji wan dihatin astengî ji me re çêkirin nehiştin ku em bigihên wî miletî. Ji xwe hêviyê milet hebû ku em van musaedata bigihînin wan ji ber ku banga wan ji ber ku zehmetiyê jiyanî ku tên meşandin dixwestin heta yanî ji wan bê bangewaziya me bikin em vê alîkariyê bigihîn wan. Lê mixabin ev alîkarî negiya wan. Ji xwe alîkariya ku me dabû hev 15 qatire bûn, 14 hezar selle bûn. Him lojîstîk bû, him pêwîstiyê ji bo jinê bû. Me dixwest em vî tiştî bigihînin miletê xwe nî sahil. Ku em karibin em jî wekî jin Bakur û Rojhilatê Sûriyê em wî miletê xwe re alîkar bin û dîsa jî bangawaziya wan bangawazî bikin dîsa jî em hazir in ku em dîsa jî em carekî din em haziriyê xwe bikin û em berê xwe bidin sahilê ku heta ji me bê em karîbin bi wî miletê xwe re alîkar bin.